Kurdên Misilman yên ku dixwazin bi Kurdî wateya Qur'anê bixwînin, meala wê bixwînin yan jî guhdar bikin, êdî dikarin bi hêsanî vê yekê bikin. Sepaneke taybet li ser Play Storeê hatiye danîn, appeke ku derfetê dide xwendin û guhdana xwendina Qur'anê jî. Hem bi Erebî hem jî bi Kurmancî mirov dikare guh bidiyê de û bixwîne jî. Erebiya wê bi dengê heft hafizên cuda hatiye tomarkirin, wateya ayetan û peyama ku dixwazin bikînin jî hatiye şîrovekirin. Ev karê ku hatiye kirin di vê babetê de yekemîne beriyan ha kesekî tu kar û xebateke vî awahî nekiriye. Qabîle bi qabîle bêguman ên Ev application jaliyê grupekê ve hatiye amadekirin bi rêveberê wê tîmê Birêz Ronî Bedirxan bi rêveberê Sepana Qur'ana Kurmancî niha ji Amedê li gel min e. Dem baş Birêz. Dem baş mamoste serçava. Ez dixwazim destpêkê hûn ji me re bibêjin fikreke wiha çawa li cem we çêbû? Numuneyên wê berê hebûn gelo we dîtibûn we zêdetir li pêş xist yan her fikra we ye cara yekemîn we tiştekî wiha kiriye. Belê. Bi rastî em çend kesin wek grûbekî yek ji me ji van hevala part meha Ramazanê de dîsa van çaxa xwest ku Qur'anê gudarî bike lê bi zimanê xwe lê her çi qas ser Appleê û ser Play Storeê geriya sepanek bi vê rengî nedît fikir wiha dest pê kir bi rastî. Piştî wê melêrên li ser YouTubeê hewldanên bi vê rengî bi rastî hene lê ser mobilê me tiştekî bi vê rengî nedît. Me jî ev tişt wek valahiyekî dît bi rastî ji bo Kurdî. Me xwest em tiştekî wisa wek ekîbekî em tiştekî wisa çêkin fikir bi vî awayî kemilî. Belê hûn çend kesin piştî wê şeş meha me dest bi xebatên xwe kir. Em çar pênc kesin. Em dikarin bêjin em çar pênc kesin wek komek dildar em ser ziman dixebitin. Ev jî projeya me ya pêşî ye. Belê yanî ev kar hemû we bi awayekî xwebexşane kiriye ne wisa tu kesî piştgiriya we di aliyê aborî yan wekî din de nekiriye. Belê na tu kesî piştgiriya me nekiriye em xwe fînanse dikin. Belê. Çawa ye tu dikarî ji me re hinekî behsa vê applicationê bikî meselen mirovekî ku bixwaze guh bide Qur'anê yan jî maneya wê wateya wê tê bigihe di vê bernameya we çawa bikar bîne? Belê. Belê. Bername bi vî rengî ye pêşî Erebî kesên ku bixwazin pêşî bi Erebî lê guhdarî dikin û gava ku bixwazin ji Sepanê de gava ku bixwazin ji milê rastê bitikînin Erebiyayê hem guhdarî bikin hem jî bixwînin. Piştî wê jî Kurdiya wê dest pê dikî aynı bi wî awayî kesên ku bixwazin Kurdiya wê jî dikarin hem bi nivîskî bixwînin û hem jî guhdarî bikin. Yani tamamê ayetan we tomar kirine? Belê. Belê, tamamê ayetan tê de heye. Bi rastî mebestek me jî ew e ku siberojê em vê sepanê piçekî berfirehtir bikin, vêga piçekî xurû ser kurmancî ye, lê siberojê de mebesta me ew e ku em soraniya wê jî çêkin, zazekiya wê jî çêkin, hewldanên me yên bi vî rengî jî dest pê kirine. Piştî ku ev qediya hêdiyê dî em dest bi wê dikin. Belê ji bo kesên ku xwendin û nivîsandina wan tune be tenê biriya guhdarkirinê jî dikarin wateya Qur'anê bi zimanê bi Kurdî fêm bikin tê bigihin û guhê xwe bidinê de? Belê. Belê. Bi rastî ji xwe girseya ku ji bo me hedef bû ev girseya ku hûn behs dikin ewin ji ber ku bi taybetî me hesabê wan kir me got
kesên wekî me elbet dikarin bi Kurdî nebejî dikarin bi zimanên din jî dikarin Kurdî mesela Qur'anê bixwînin yan jî lêgodarî bikin wateya wê hîn bibin lêbelê ev kesên ku wek em bêjin nifşên berê me ên wekî dayîk û bavên me yan jî kalên me kesên bi wî rengî ancak dikarin mesela bi zimanê xwe ji vê kitêbê fehm bikin heke bixwazin ku hîn bibin vê kitêbê de ka çi tê gotin بله وەکی ئەم زانم مەسە پرانیە کوردان ملەتێک مسلمانە کورد ملەتێک مسلمانم بە پرانی گو بخوازن مەسە گۆداری بکن واتەیە وێ هین ببن وێ چاوا هین ببن ئەنجاق ئەv bi کوردی ممکنە me jî sepana xwe bi wî rengî amade kir sepanê de taybetiyeke wisa heye ku hûn gava ku we sepan vekir we dest pê kir hiç nehewceye hûn tiştekî bikin telefona xwe deynin kevîkekî û lê godarî bikin heta got biqede tenê sûre bi sûreye sûre gava qediye û sûreyek din vedikin û kengê bixwazin kîjan sûreyê bixwazin godarî dikarin godarî bikin تو داهاتك آبوري تيدا هي ككروني جبوي ومثلا شقاس خلق زيدتر لي جهداري بك داهاتا وزيدتر دبه يان هر بي برامبره براستی بێ بەرامبەرە me heta îro me bi tawayî hesabek wisa nekir birastî lewra mebesta me birastî ne mebestek wisa aboriye ticariye me xet hesabê vê yekê nekir yanî kesên ku şwekêm zêde me nas jî dikin vab salan em ser Kurdê dixebitin belkî wek projeyek ciddî li ser ekranê belkî nû xuya dibê xebatên me lêbelê vab salane ez mesela wek dildar mamostetiya Kurdî dikim hevalêmeyê din jî wisa ne vab salane ser Kurdê dixebitin yanî wek ez dikarim wiha bêjim me wek xemxurên Kurdî em bîkarî dikin yani tu alaqa me bi aboriyê tineye birastî gelekî spas birêz Ronî Bedirxan bi rêveberê sepana Qur'ana Kurmancî li ser PlayStationê ji Amedê mêvanê me bû zor spas ez jî spasiya we dikim